Tiştekî liyaqî bejn û bala wî, liyaqî pênûsa wî ku em her sal vî nivîskarî, vî rewşenbîrî, vî pekrewanî ku em bi bîr bînin. Me liyaq dît rastî jî. Em bi hêvînin ku gorî liyaqî, gorî bejna wî bi. Em bi hêvînin ku malbat jî yanî ji vê çalakiyê jî razî bin. Ji malbatê zêdetir rastî jî em dixwazin ku giyanî wî rehet bin. Li darxistina vê pêşengehê ku di salvegera şeşemîn û derbasî salvegera heftemîn ya Şoreşa Rojava dibe wateyekî wê yê pir mezin heye. Tê maneya ku êdî hemû beşê vê civakê bi şoreşê re gav bi gav meşiyane. Her beşekî ku hey rolekê xwe ya sereke di vê Şoreşa Rojava de lîstiye.